Êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê bi grafîk ez ê ji we re bêhtir behs bikim. Ew êriş çûne ku derê? Çi cihan ji wan êrişan ziyan dîtine? Binêrin. Bînin grafîkê. 26 jêrxane rastî bombabarankirina Tirkiyê hatine, ne kêm e bi rastî. Duh me hejmarek got, îro hejmar zêde bû, duh ne şaş bûn 24 jêrxane bûn, îro 26 hatine bombabarankirin. Ji di encama wan bombabarana de 107 cihên niştecîbûnê, cihên ku xelk tê de dimînin rastî êrişan hatine, 28 cihên serbazî bûne. Her wiha pênc zeviyên xelkê rastî êrişê hatine we dît yanî pênc jin di nava erdê xwe de pembû yanî di nava pembû de dixebitîn birîndar bûne. Sê kargeh hatine rûxandin di encama êrişên Tirkiyê de dibistanek û nexweşxaneyek bûne qurbanên êrişên Tirkiyê. Çend Top hatine a bikar anîn. 157 top Tirkiyê bikar anîne, top avêtine. 237 êriş pêk anîne. Tirkiyê dibêje, Wezîrê Berevaniyê Tirkiyê got 150 lê li gor me anî cem hev, li gor lêkolînên me 237 caran Tirkiyê êriş kiriye, ne kêm e bi rastî. 24 balafirên şer bi kar anîne, meselen doh saet 10 û 10 deqe şev Tirkiyê dron bi kar neanî. Tirkiyê balafira şer bi kar anî, F-16. Lê hemû bi hev re ji pêncê mehê heta niha Tirkiye, ji pêncê vê mehê heta niha Tirkiye 24 balaf caran bi balafirên şer êriş kirine û bi 56 dronan êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Dema ez dibêm Rojavayê Kurdistanê yanî hesab bikin ji aliyê Şehba hetanî sînorê Başûrê Kurdistanê hetanî Dêrika Hemko ku duh êrişa Tirkî ya dawî bû hêvî dikim dawî êriş be û berdewam neke. Dîmenên taybet ji me re ji Dêrikê hatine. Dêrika Hemko hûn dibînin ev Dêrik e. Ji ber wan êrişên Tirkiyê xelk xemgîn e, xelkê şîn girê daye. Dikanên xwe girtine, daketina kolanan jî hema hema bêje bi temamî tune ye, weke şermezariyekê li hemberî êrişên ku Tirkiyê dibe ser Rojavayê Kurdistanê. Ez werim aliyê Tirkiyê binêrin ka Tirkiye li ser van êrişan çi got. Heta niha me aliyê Kurdî nerîna wan anî ser ekranên Rûdawê. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Yaşar Güler ragihand ku wan ji yekê meha heştan yan ji yekê meha ji yekê meha ji yekê meha dehan heta heştê meha dehan yanî ji yek heta heştê meha cotmehê vê mehê li dijî PKK û li YPG'ê li hem li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Başûrê Kurdistanê dibêje wan operasyonên berfireh yên ezmanî bi kar anîne. Güler dibêje di encama wan operasyonan de gelek wêstgeh çavkaniyên dahatê yên PKK û YPG'ê hatine ji nav birin. Li gor gotina wî di wê êrişê de 150 kesan canê xwe ji dest dane. Terörle mücadelemize bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da. Em dê li ser rûbirûbûna xwe ya terorê weke heta niha û ji niha şûn de jî bi bandor û givaşeke zêde berdewam bin. Di vê çarçoveyê de di yek û sê û çarî cûdmehê de li bakurê Iraqê, pênc û şeş û heştî cûdmehê jî li bakurê Sûriyê me li dijî armancên terorê operasyonên berfireh û bibandor yên esmanî pêk înan ku ji pejayiyê jî otombêlên giran ên bombebaranê tê de hatin bikaranîn. Di encama van operasyonên ku bi serkeftî hatine kirin de, gelek armanc û wêzgeh û çavkaniyên dahatê yên rêkxistina terorê armanc hatine ji nav birin û zêdeyî 150 terorîst hatine bêbandorkirin. Ez dixwazim careke din tekez bikim ku hemû çalakî û wêzgehên pkk, KCK, PYD û YPG yên li Iraq û Sûriyê armancên me yên rewa ne. Ev nerîna Wezîrê Berevaniya Tirkiyê bû, binêrin ka Çîn çi dibêje. Berdevka Wezareta Derve ya Çînê Mao Ning ji Rêveberê Ofîsa Rûdawê li Çînê Mehdî Ferec re behsa êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û deverên din yên Sûriyê kir. Berdevka Wezareta Derve ya Çînê got, ew her demê li dijî bikaranîna hêzê ne li hemû cîhanê. Û got divê Tirkiye hem jî welatên din yên pêwendîdar rêzê li serwerî û yekîtiya axa Sûriyê bigirin. Dostaniya Çîn û Sûriyeyê demdirêj e. Ji ber ku me 67 sal berê peywendiyên dîplomatîk ava kirin. Peywendiyan her ku diçe zêde bûne. Serokê Sûriyeyê Beşar Esad ji bo beşdarî merasîma vekirina lîstikên Asyayê bibe çû Hangzhouê. Serok Jinping bi wî re civiya û li ser mijarên girîng ên dualî gotûbêj kirin. Her du serokên dewletan hevkariyeke stratejîk ragihandin. Çîn amade ye ku bi Sûriyeyê re bixebite ji bo bihêzkirina baweriya hevbeş û her wiha hevhengiya li seranserê desteyê. Têkiliyên Çîn û Sûriyeyê wê bigihêjin asta herî bilind. Çîn her tim li dijî bikaranîna hêzê li cîhanê ye. Divê aliyên peywendîdar rêzê li serwerî û yekitiya axa Sûriyeyê bigirin. Spas dikim.